Merheba zarokino, em ê îro behsa bajarê Amedê bikin. Amed bajarekî mezin yê Bakurê Kurdistanê ye. Weke paytexta Bakurê Kurdistanê jî tê binavkirin. Xwedî dîrokekî di seriya 10,000 salî de ye. Ji Mîtaniyan, Asûriyan, Urartuyan, Sasaniyan, Persan, Medan û gelek şaristaniyan re malxweyî kiriye. Dora Amedê bi sûran dorpêçkiriye ku ev sûr li dû seta Çînê ya herî gewre ye di dinyayê de. Nifûsa Amedê bi tevahî derdorê milyon û 700 hezarî ye. Farqîn, Bismil, Erxenê, Êgil û Erxene jî di nav da bi tevahî 13 navçe li derve, çar navçe jî di navenda Amedê de hene. Xwedî axeke gewre ye. Gelek wargehên dîrokî weke Mizgefta Mezin, Pira Malabadê, Keleha Zembîlfiroş, Pira Dehderî û gelekên din jî di nava sînorê Amedê de ne. Gelê Amedê bi kar û barên çandiniyê weke gilgil, pembû, genêm, ce, nîsk, nok û bi taybetî jî bi zebeşan debara xwe dikin. Zebeşê Amedê jî gelek navdar in ha. Xatirê we zarokno.